Piştî şoreşa Sûriyê û şoreşa Rojava zatê li herêmên Rojava şoreşa 19 Tîrmehê dest pê kir. Yanî herêma me me dixwast bi rengê xwe em wê herêmê biparêzin ji êrîşan. Li Serê Kanî êrîş kirin, li Girê Spî êrîş kirin, dixwastin Kobanî dorpêç kirin. Lê ew hêzana têk çûn, nikanbûn li hamber berxwedana gelê me berxwe bidin. Zatê me li ber çavê xwe didît yanî wê demê tirên hebû, tirên disekiniya disekiniya DAIŞ diçû zexîra xwe ji tirênê digirt û dadanî. Xwestin Kobanî bi vî rengî dorpêç bikin û Kobanî dagir bikin. Cî ku me cî xwe tê de digirt jî di bineyetan de me digirt ji ber ku gelek medfeî û hawin bi ser me de dihatin. Ev bineyeta ku yek jî ku me tê de cih girtî merhelakê ev bineyeta bû. Ev tabiqî jêr bû. Me li vir merhelakê me cî xwe di vê bineyetê de vê bineyetê de girtibû. Di vir de me hevalê xwe perwerde dikirin û zatê di vê bineyetê de jî birîndarê me hebûn. Me li kêlekê wê di vê bineyetê de birîndarê xwe tedawî dikirin.